Silêman dema te xweş be. Agahiyên zêdetir di derbarê vê civînê de kesên ku lê hazir bibin, mijarên ku wê werin lê gotûbêjkirin, çi ne armanca wê û darxistina wê di vê dema han de çi ye kerem bik. Roj baş Aras bi rastî jî Desteya Karûbarên Civakî û Kedkaran civînên dewrî ji rêxistinên mirova yê ku li Kantona Cezîrê kar dikin tê li darxistin ji bo tensîqekê di orta van rêxistina bike û di orta kesên ku li vî warî de kar dikin weke rêveberiya kampa weke kesên ku li ser Dibistanên ku em bêjin koçber tê de ne, tim van civîndana tê li darxistin. Ji xwe jî piştî demekê ku hinek rêxistinên mirovahî ê karê xwe li Bakur û Rojhilatê Sûriyê sekinan, gelekî zehmetî tê kişandin ji aliyê Desteya Karûbarên Civakî û Kedkaran ji ber ku hejmara Penabera gelek e, zêde ye û di rojekê de û embarek jî li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê heye. Li aliyekî di jî karî mirovahî li vê derê hinekî hate qelsandin. Ji bo wilo zehmetî hinekî tê kişandin. Hinek zehmetiya wê jî ku koçberên vê derê pêwîstiyên wan ên rojane bi zehmetiyê tê peydakirin. Ev jî barê Rêveberiya Xweser giran kirî. Ji bo agahiyên zêdetir li ser vê civînê Zehra Sem'o. Di Hevseroka Desteya Kar û Barên Civakî ya Cezîrê ew ê derbarê van civînan a, armanc ji darxistina van civînan a, gelo çiqas em bêjin penaberên vê derê yanî em bêjin bandor bûye ji Qelsandina karên rêxistinên merova li Bakur û Rojhilatê Sûriyê û bi taybet li Kantona Cezîrê. Roj baş bo her kesê ku ana me temaşe dike li qenata Ronahî de. Rastî barekî pir giran e li ser civakê de piştî qerara Umam el Muttehîde ku hemû munazematê ku ê deam dikirin hat sekinandin. Wek hûn tê zanin her kes nas dikin li Bakur Rojhilatê Sûriyê taybet li herêma Cizîrê de şeş kampê ku milet lê jiyan dikin derfê wê 37 merakzê îwa li tenê hundirê Hesekê dervî ku di hundirê Til Temir de 15 gund û 15 dibistan in yanî lê jiyan dikin bi heman demê de miletê me yê ku ê Şabayê de hatin vê deka li merakzê îwa tevahî de jiyan dikin. Zor û zehmetiyê miletên penaber rojane zêde dibe. Gorî derfetê ku li cem me heye wek Rêberiya Xweser taybet wek Hey'a Şiûn Îctîmaî de em 40 cem me hene em teqdîm dikin bes em nikarin tevahî ku îhtiyacê milet em karibin teqdîm bikin. Rastî îro kom xebatê me bi hemû munazematên ê medenî tê de em li hevdû re em nîqaş dikin ku çawa em karibin vê fecwa a ku heye em pevdû re textiye bikin ku em çawa karin pevdû re alîkariyê temû miletê heye di vê deka em jiyan dikin em bikin destê ku alîkariya wan hîn xurtir bikin ji wan re. Rastî di vê rewşa ku heye taybet wek herêma me jiyan dikin taybet wek bajarê Hesekê de rewşekî pir alozî em lê jiyan dikin karîsak jiyanî Rojane de ji derbarê avê de zehmetiyê ku milet lê jiyan dike ku ava tune yê li Hesekê de zor e zehmetiyê milet hundirê kampa de ji bo pîtiyê wan ji bo taybet ji bo avê gelek zehmetiyê dibînin ku ji bo ava vexwarinê de ku tenê ji bo jiyana xwe bike ew gelek zehmetiyê ev jî yek ji bo xalê wê em ser nîqaş kirin ku em çawa karibin hîn bêtir dextekî navnetewî bê kirin ji bo ava elok miheta ava elok bê vekirin ew çareseriya ku karibin hinekî ezma ku li Hesekê bê jiyankirin ji bo avê em karibin çareseriya bikin dema miheta elokê têke Xizmetê civakê de xizmetê tevahî milet, ew jî miletê ku lê jiyan dikin, miletên Serêkaniyê yê ku bi dara zorê ji bajarê xwe derketine ku îro di kampa de jiyan dikin, ew herî bêtir zehmetiyê dibînin. Rastî êdî jî me terkîz kir ku ji bo tevahî civakê ku karibe munazama çawa bi wan re alîkar be. Rastî di civaka me de gelek însanê ku bi hacetê ku de'mî wan bê kirin, kes ji wan re nayê qedimandin. Taybet em bînin ser ziman kesên ku astengdar di nav civakê de tê jiyan kirin, ew herî ku miheme ji nav civakê de. Me terkîz kir ku di riyê munazematê ku karibe ji bo wan kesên astekdar hîn bêtir deemkirina wan de, hîn xurtbûna wan ji bo ew civakê pevdûrê teehîlkirina wan nav civakê de her tim civak bi rengê kînê li wan mêze dike. Ev jî ji ewlewiyê me ye wek heya şûn a îctîmaî ku bêtir em destekê bid wan çi ji me tê xwestin ku hîn em bêtir dextê li ser nav netewî bikin munazematên ê mişema medenî ku karibin em wan pevdûre kar û xizmeta vê civakê bikin kar û xizmeta ku karibin Min sîwana Rêberiya Xweser got, Rêberiya Xweser her tim tiştê hene ku ji bo vî gelî tê qedimandin. Rastî em wek Rêberiya Xweser taybet wek heya şûn de deriyê me vekiriye. Her kesî em dê ku kî hatin Bakur Rojhilatê Sûrî ku çi lazimî hebe ku em karibin ji wan xizmetê wan bikin. Ema her kes jî nas kir gorî rewşê ku em lê jiyan dikin derfetê ku cem Rêberiya Xweser teqdîm dike. Ema milekî nê ku deriyên ku sînorê hatine girtin deriyên tîcaretê. Bi kurtasî em pirsek tişte bikin. Te got fecwa. Pejwak hatiye çêkirin ji ber ku gelek rêxistinên merovahî li Bakur Rojhilatê Sûriyê karê xwe rawestandin. Hevsengî hûn çawa dikin di orta rêveberiya xweser û van rêxistinên merovahî ê mane û ê herêmî jî gelek ji wan herêmî ne yanî ne ji derve ne ji bo hemê penaberan û kesên ku pêwîst in alîkarî ji wan re werkirin hûn hevsengiyekê çêkin ji bo hemû kes bigihên mafê xwe. Rastî em hevsengiyekê em çê dikin em ne em çê nakin bes rixmê jî hîn em zehmetî bî zehmetiyê dibîn. Nû barekî ku radkirin munazamatên ê maniyê pê de gelek xizmet ku karîbû ji me re teqzîm bikiran ew îmkanê cem ew rêberiya xweser ew timî kêmanî di milê ku çima kêmanî derkeve di milê ku riya tîcaretê girtî me'berê esasî hatî girtin ew ku me'berê ê Welîd hatiba vekirin me'berê dinê hatiba vekirin ku riyê tîcaretê taybet mentiqê Bakur Rojhilatê Sûriyê heba Rewşa Bakur û Rojhilata Sûriyê bi rewşekî dinê bihata jiyankirin. Wê her tim gel ku dema wê xizmetê xwe bi xwe bikira ama îro ro de jî em dîsa wek Rêberiya Xweser wek heya şûn de em dê ku çi destê me de heye em ê ji bo vê xizmeta vê civakê ku çi hebe ji bo xizmeta vê civakê ev civak civaka me ye em ji vê civakê ku dema civaka me her tişê pêdî wê bê taybet miletên penaber ku em karibin Rojane ku em ji wan tişê ku hene em teqdîm bikin, em ê hîn biqedimînin. Rixmê wê ji dextê hene em ê çareseriyê ku hebin di riyê ku munazematên hin em wan pevdûre hîn em karibin çareseriya vê ezma ku lê em jiyan dikin em teqdîm bikin. Spas ji bo we. Spas ez ji bo we jî dikim. Belê Aras, civîn hîna berdewam e. Ji xwe me got ev civîn weke tensîqeke di orta Desteya Karûbarên Civakî û Kedkaran û rêxistinên merovahî ê li Kantona Cezîrê kar dikin bi rastî jî gelek zehmetî tê kişandin ji ber ku wa kişandinan wan rêxistinên merovahî piştî qerara Wezareta Xezaneta Emrîkî gelek kêmasî li vê derê çêbû. Rêveberiya Xweser jî di gorî derfetên nav destê wê de kanê bê pêdêviyên rojane yên Koçbera û penaberên ku li kampê wêna ji ber ku wek hevala me jî got şeş kamp li vê derê hene dibê ku wan koçbera hemê pêwîstiyê wan ê rojane jî peyda bike. Belê Aras. Belê nûçeganê me Silêman Tewîl gelekî spas ti bawekî zindî ji bajarê Hesekê li gel me tevlî bû.